Bûyer FM 103.5. Cardê silav ji xwe wekî ku me gotî pişt bultena me yî nûçeyên kurdî em ê mêvanekî werbigirin. Mêvanê me jî Birêz Ridwan Derwîş e xwediyê projeya Sadan e. Tu bi xêr hatî. Ser selam ser çava kekê bi xêr. Gelek spas em dixwazim destpêkê hizra avakirina stasyonê mehetê ya xirbalkirinê ji ku derê hat an ku fikreya avakirina vê mehetê ji ku derê hat? Silav û rêz ji Bûyer re û ji temaşevanê ku li me guhdarî dikin. Gelek spas. Ez bi xwe me xwendina me di mecalê endesa mîkanîkê ye. Belê. Ew ji wextê me me ev xwendin xelas kir, ez vî karî bi navendekê bi nav û deng li bajarê Qamişlo re bi kar kir, navenda Derbas. Belê. Yanî ev navend ele mistewa ser mistewa alemî kar dike. Belê. Yanî fe me me hetê Xerbelê ji ji xelkê re çêkir, ji dewleta re me çêkir, ji merakizê bihûs re, Iraq, Libnan, me me aletê xwe yî muteneqil ev ê dimeşin bi kar xizmeta milet dikin li gunda, li Cezîrê bi taybet li mentiqa me tevî me bela kir. Fe me ev kar dikir. Yanî me ev alet me bi vê werşê kar dikir, me alîkarî wa me tesnî dikir. Ê mamostê min î Şemsidîn Derbas wî jî pişta min girt, got ji xwe re merkezekê wilo ave bike, ev navendê wilo wê bi kar bînin xizmeta milet bikin. Bi rastî jî di neqaba Qamişlo û Amûdê navendê wilo tune bûn. Û me dixwest me hingî wilo me ev kar kiribû, min dixwest navendekê wilo yekemîn be di di mintîqê di xizmeta milet bike bi şeklekî zêdî vam ev navendê ku ana hazir in. Ev fikra esasî ji vê dekê hat û û me ev merkez me dest pê kir di Şibatê di 2016. Me xelas kir teqrîben meha heşta bû 2016 û me dest pê kir û elhemdullah ev karê me yê. Tu bi xwe tu pêv rabûyî ne wilo? E belê ez pêv rabûm e. Kesek bû sponser yanî kesek bû raî esasî wek dibêjin? Raî esasî heke ez karim bêjim Şemsedînê derbas bû pişta min girt. Hinek mekîne min li cem wîna çêkirin, hinek mekîne Me li cem xwe hazir kirin û mekîna ke em bi hacetê bûn me ji derve anî. Baş e. Mekanîzm aliya rêdana kar yanî aliya terxîsê çawa we bi dest xist? Ji hikûmeta Sûriyê bû yan ji Rêveberiya Xweser bû? Na, ji Rêveberiya Xweser bû. Yanî berî ez dest pê bikim miriya xwe bi Îtîhad El Meamil xist. Ez çûm cem wana min got karkî wilo heyzê bikim. Got temam heval li kû de yî cî Rabû me me çû me gund cê ku em lê kar bikin dîtin terxîsek mueqet dan me û me dest pê kir ev terxîsa mueqet me cedidan heta dûra ji belediya nêzîkî me a Hatimiyê rixsa nîzamî dan me û me Dest vî karê kir. Me li cem Rêveberiya Xweser. Li cem Rêveberiya Xweser e. Beşên sereke eqsamê reîsî di hundirê vê mehetê de çi ne? Ev navendê paqijkirinê û pakirina bizir û tov ev çar pênc merheleyê esasî hene tê de. Yanî pêşî tê istiqbal bike, tê ber de enberin xezan bin, cûrê erdê hebin tê wî bizir berdê û tê ji wê cûrê ji xwe re tehekumê tê dibike tê miqdarê te dixwaze tê bikişîne hundirê aleta. Pêşî tê xirbal tê. Yanî paqij dike ji tiştê hûr, ji tiştê zêde girs, ji toza wêna dûra dire yanî beşê di dua jê ser dirêjbûna bizir paqij dike. Tiştê zêdî dirêj derdixe, tiştê zêdî kin ji nav derdixe. Dûra dire cîhaz heye a kevira ji nav derdixe. Kevir bi, behs bi, ax bin, cam bi. Eva ya ji bizir girantir bi derdixe. Dûra dire ser cîhazê esasî ê herî mezin û ê herî muhim ewa ya. Ew jêr dibê gravity table bi îngilîzî. Gravity table û bi erebî jêr dibê qita'a. Diferizîne ew bizir ew tov diferizîne ser weznê yê. Piştî ku diferizîne mesen bizir û tovê ê ê paqijşê bûyî ê bi jê dibê zîro ew dire emberkî tê tê wezinandin tê qapankirin otomatîkî. Wezna ku munasib bi ji tesdîrê re 20 kîlo bi 25 bi 40 bi 50 bi her bizirik û wezna wî heye û dûra jî emal bi didirûn didirûn wa kîsa û disetifînin datînin ser hevdû ê her zibûnkî başqe meselen ew wextê tev ê me ro bi gişî em datînin bi hejmar bi edet giştê xuya kirin. Yanî tenê zibûn in yan jî ew yanî bizirê li cem rêveberiya xweser jî yan jî tovê li cem rêveberiya xweser tê cema hûn xirbal dikin. Yanî yê tenê zibûnê yê hemwelatiyan yanî yê muwatin e yan jî yê rêveberiyê bi xwe ne. Bi rastî pêşî em şixulîn ê ê ê ehaliya bûn ê muwatiniya bûn ê ehlê mentiqê bûn dûra tuccar bi ser me ve bûn şixul dîtin şixul li ecibandin no ev bizir wilo paqij derdikeve me bizirê wilo nedîtiyê dûra rêveberiya xweser par hat cem me bizirê Ê genim ji bo uqûdê iksar li vîzajê re dibêjin. Ev bizir divê gelkî paqij be. Divê bi erebî bijê be neqawa sinfîya alîye be. Xisûsen yanî gemara di nav de ew ji nîmatoda, nîmatoda jê aciz in û li her deverê dernakeve. Nîmatoda. Nîmatoda li ba genim e wilo rej dibe û ew êş dikeve erdê di sê sala di erdê de jî dibînin. Ê wele dor 10,000 ton anîn, em ji war me kar kir li ser sekinîn şixul gelkî ecibandin. Şixul şixul razî bûn, bi rastî şixulkî baş me kir bi ware. Piştî wê ez ma wilo bizir çêbû meha yazda par dîsa xwestin ji me em alîkariyê bi war bikin dîsa me Me ji war me kar kir dor 1600 tonî, ew ji bo ca zîraeta ne uqûdê îksar bû, ji bo muzariîna bûn. Ezmak hebû, kêmaniya bizir hebû. Fe wana alîkarîk baş milet re kir, bi serekî gelkî erzan didan wana û me jî li cem wana yanî me bi hevdû re ev karê xweşik kir, me jî alîkarîk bi war kir di vî mecalê han de. Mewadê ku ev miheteya xirbalê li ser kar dike nîzk in, genim in, çi ye yanî? Li cem me ev ev navendê paqijkirinê wana bêtir ê di mentiqê de ji bêtirî wêna ev ê sabit ji bi zûra derdişixulin yanî ji gejnîjnê re, ji reşreşkê re, ji kemûnê re, ji hilbê re. Nîsk û genim û ceh Ev xirbalê ku ser dûlaba dimeşin ev ê muteneqil ew xizmeta muzaraa dikin. Rast wekê me paqij da dernaxin. Ew gravity table cem wa tune, ew çênabe ew alet, divê ew alet sabit bi bişuxule. Bes îsal bizir bi şikil am gemmar bû û bêtirî wêna ceh di nav genim de gelek hebû. Yanî ez bizirê ê ê dostên me mecwar xirbila wana feraze jî kiribû û derman jî kiribû bes ceh di nav de mabû dîsa ji me re anîn em dîsa lê vegeriyan carek din. Fe em dişuxulin ev ev navend çi bizirê di mentiqê de çêdibe heq jê derdikeve. Ji noka, ji fûl, ji nîska, ji genim, ji ceh, ji kemûn û reşreşkê û gijnîjê û û kuncî hebin, dendikê şebeşa çi bizir hebin li mentiqê em ev navend heq jê derdikeve. Yanî hûn jî bi xwe dibêjin pêwîst e cotyar yanî darûrî ye ku cotyar bê cem we Bizirê xwe yan jî tovê xwe li cem we xirbal bike. Ne vî rengî. Mesela hindek cotyar jî hene. Mesela par ceh çandine, îsal jî genim te dî ca genim û ceh dikevin nava hev de. Yanî pirsgirêk dûr de derdikeve yanî gava ginê xirbalkirin wek xwe dimîne. Ew qirêj wana tê de dimîne, wek hev dimîne. Belê rast e. Cotyar ana hin bi hin bi ser vî yanî bi ser vê nexweşiyê ketiye û çaresera wê dike. Cotyar hene gelkî li erdê xwe miqate ne, gelkî li bizirê xwe miqate ne. Yanî bizir tînin dixwazin ew bizirê wa pir paqij derkeve. Yanî carna li bizir dipirsin dibê em bizirê genim dixwazin bala qasî be, bala qasî û yek sinif be. Yanî çênabe qasîk qasîk dijî di nav de hebe. Ew terî di nav de hebe, ew bê tevlihevî yanî mijê bê mexlût e. Ana sûkê bizir heye, wilo jî heye, wilo jî heye bes hinek ê hişk erdê xwe dikin û ê dixwazin ji. Şixulê wa wilo rast be û paqij be. Tu dibînî li bizrê paqij digerin. Fe cotyar hin tên cem me bûne wek zibûn in tim. Sal bi sal tên cem me bizrê xwe tînin. Welo bizrê wa hindik jî bes em şixulê wa dimeşînin, em karê wa dikin. Me navenda me mezin e. Di xetê reîsî ne. Yanî dina di merkez dişixulin. Bar wextê em dişixulîn di genim de saetê me deh ton genimê dermankirî derdixist. Saetê deh ton. Yanî rojê me sed ton istiqbal dikir, 95, 96, 94 tonê paqijkirî me dida wana. Eh. Çawaniya berhemanînê, ji xwe em dibêjin emeliyet lintaj bi erebî. Anku heta tê xirbalkirin di çi qonaxan re derbas dibe, merheleyek têr derbas dibe? Merheleyê têr derbas bin ne mişter got yanî pêşî pêşî yanî ev ev bizir em tevî berdidin emberkî erdî bin erdê de yê ji bo tevlî hev bibe wilo yanî gemara wê giş bi biwehide yanî wextê tu dikişînî tu ser wî esasî aletê xwe eyar dike. Pêşî xirbal e, bi dû de em jêr bê Stwanat el Ferz bi zimanê erebî, ew bi tirkî jêr bê Triyol û bi îngilîzî jêr bê Indented Cylinder. Ewaya ser dirêjbûna tov dimîne. Yanî tê bihedê. Yenge nim bi meselen tiştê jê dirêjtir ceh û şofan davêjê, tiştê jê kintir meselen bîqya, nîsk, bizirin, eşabin xerîb bin, kesra genim bi, ew wê jê davêjê. Û dûra tê gravîtî, tê gravîtî dûra dire dagirtinê û tewhîdê û kîse qeba yanî qebana otomatîk ewa ya dadigire e. Hêza xebatê û berhemanînê li gorî miheteyên din yên Rojava çawa ye? Rojane hûn dikarin çiqasî berheman derxînin hûn bi xwe? Em, bi rastî navenda me li gor Rojava Yanî dikare bêje a herî mezin e di întaca xwe de û di paqijkirina xwe de. Û li ser mistewa Sûrî jî bi nav û deng çêbûye, bi mer diştexilin ji bo tesdîrê ji sahil, ji Helebê, ji Şamê. Întac mezin e. Yanî tu bixwaze di mesela genim di miştergo saetê em deh tona karin derxin. Teban ser nisba gemarê jî tê dimîne. Kizbara em saetê her du xet digihîne du tona yanî ji ton û heysidî heta du tona ê paxij derdikeve. Kemûn jî tevî kizbara wilo yî. Reşreşk kêmtir e. Bizirê wê hûr in divê merov yanî lê li gor bizirê wê lê here. Reşreşk ton û 200 kîlo, ton û 300 kîlo em derdixin di saetê de. Hilbê heta du tona de du ton û û piçekî jî derdixe. Nîsk sê ton, sê ton û tiştek derdixe, paqij derdixe û me da mecere şak li Dêrikê û û eyîne jê birin wilo serê hezarî di do nîv gemar di nav nabû. Di do nîv ji hezarî. Yanî pir neqawetik miheqiqan ji war e. Hejmara karmend û feniyên li mihetê çiqas in? Wextê em em genim dişixulin bi wek eqda me bi rêveberiya xwe ser me girê da 20 karker di hundirê memelê de bûn ew li ser aleta sekinî bûn. Yanî çewal vala dikirin û ê paqij dermankirî didirûtin û datirîn ser hevdû. Û em di di muhendis em li ser kar sekinî bûn. Her yek mesûlê xetekê bû. Îşraf li ser sekinî bû e û heddadkî me heye ji bo atala, ji bo teslîhê, ji bo siyanê tiştek kar lazim be e û hariskî me heye li wê dekê yê. Yanî bi giştî 23 kes, 24 kes. Di di genim de digê digê 25 heba jî. Ema ne ne genim be yanî 12 13 hebin em. Em nirxê diyarkirî li cem we di çarçoveya xirbalkirinê de çiqas e yanî hûn çiqasî distînin heqê xirbalê û wekî din buhayê yan erzan e ji bo cotyaran? Wellahî ana ana erzan e. Yanî ana tevlî inu dolar bi jor ve çûye û mutezebzib e yanî ne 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 musteqir e se'ra wî na û tev mazot jî meselen ana se'ra wî ne wek a par ne wek a pêrar bes hîn es'arê me Em heqê wê vî karê xwe hîn hema tişkî zêdebûnik yanî besît me avêtî ser. Kar tune. Yanî ana ev ev şerê fetra dawî çêbû li vê dekê her du mehê çûn û ev mesela dolar karê me wilo tevizandiye. Ema berê yanî we. Tiştekî qîmetekî eyarkirî hebû yanî meselen serê ton ev qasê ye. Belê rast e. Yanî me serê ton meselen kizbera me serê ton tev kîsa me 15 wereqe disand. Û kizbera di kar jêr divên. Di cara li xirbalê dikeve. Carekê tê kizbera ji nav derxe û carekê nîv li ba kizbera a şikestî tê başqe wê derxe. Ew jî muntecek tê xwestin ji me û ev jî tê xwestin e. Kemûn ew jî dora 15 bû. Reşreşk bi rastî reşreşk karê wê pir zehmet e. Me me bêşî me sîh wereqe distand. Dûra yanî me piçkî me aletê xwe edilandin ser me întacî zêde kir me rabû daxist 20 wereqa. Reşreşk. Genim em bi pênc wereqa û bi şeş wereqa û bi heft wereqa dişuxulin bê derman. Ser kemiyê dimîne yanî îro 100 ton ji ter were ne wek du ton ji ter werin. Ev ev qîmetê wana bûn û hîn jî nêzîkî va erqaman yanî zêde nebûne gelekî. Cihên taybet hene bi kirîna berhemê xirbalkirî û difikirin mesela bişînin derveyî heremê. Ji me hat xwestin bi rastî. Ji me hat xwestin em em di ceh dibişuxulin bes ew ew kar negiya serî. Yanî cehê dihat xwestin kêm bû. Bêtirî cehê ê mentiqê ne wek muwasefatê ku wana dixwest ji bo tesdîrê be. Û hesiban de jî mesela bên xirbalê em ji war hazir bikin û bar kin û bibin me'berê û derxin fêda wa derket yanî fêda ku lo tirs tê de heye. Yanî wek dibê muxamereyê. Ev ev kar me me sekinand me nekir. Gelek spas Ridwan Derwîş xwediyê projeya Sadan li ser vê ne. Spasiya we dikim saeta we xweş. Gelek spas spas ku we jî temaşe kir guhdar û temaşevanên me ji xwe em digihêjin dawiya beşê xwe yê hevdîtinê ji Gulava Sibehê berdewam e Gulava Sibehê li gel we agahiyên bêtir derbarê gera rojnamegeriyê rewşa seqawba nirxê kelûpelan û nirxê diravan li bajarê Qamişloyê.